Ez ê we bi pirtûkekî bidim nasînê. Di sala 1865 an de, 1865 an de, nivîskarekî Fransî tê vê menteqê digere. Di kitêba xwe de, di gotara xwe de jî behsa Kurdan dike. Behsa Kurdên Haymanayê dike. Kurdên Haymanayê zanin li Enqerê, li vê menteqê, li Anadola Navîn de hene. Li Enqerê jî gelek Kurdên me yên yên Haymanayê kar û barên tîcaretê bi mijûl in. Însanê heqîqeten jî camêr in û xweşik in yanî. Zimanê wan jî şîrîn e. Heta do min bi wan re xeber da. Îmkanek çêbû ez çûm masiya roja şemiyê ez masiya dikirim. Masîgir zêdetir Hayman min got zarokê we çawa in Kurdî dizanin nizanin. Got pêşiya her tiştî em wan Kurdî hîn dikin. Em edetê xwe çanda xwe hîn dikin em hêja wan hînê tirkî dikin. Zarokên wan jî got zarokên min çûçik hene kurdî baş dizanin. Kitêbek derket bi navê Kurdên Haymanayê. Murat Ciwan ser Kurdên Haymanayê nivisande. Heke hûn navarokayê meraq bikin yan jî hûn Kurdên Haymanayê meraq bikin ev pirtûk fersendek e. Hefteya were roja şemiyê dîsa me li gel hev dibin. Heta wê hingê bivînin xêr û xweşiyê de. Vî qasî xatirê we. Dîroknas û arkeolog Georges Perrotê Fransî di sala 1865 an de Di kovarek de gotireke bi navê Kurdên Heymanayê diweşîne. Murad Ciwan jî xebateke li ser Kurdên Heymanayê û hebûna Kurdên Anatoliya Navîn û Bakur dike. Ev her du xebat di berhema bi navê Kurdên Heymanayê de hat berhevkirin û ji weşanxaneya Avestayê derket. Arkeolog George Perot di sala 1861 an de ji bo lêkolînên edebî û zanistî diçe Yunanistan û Asyaya Piçûk. Li wan deran gelek lêkolînan dike. Di sala 1872 dan de jî van lêkolînên xwe dike li Fransayê diweşîne. Di dema gera xwe de diçe Angorayê jî yanê Enqereya niha. Perot dema ku şûn û warên Gavûrkaleyê lêkolîn dike, bala wî gundên Kurdên Haymanayê dikişîne. Di nav Kurdên Haymanayê de 12 rojan dimîne û dibe mêvanê wan. Wan ji nêz ve nas dike û derbarê wan de agahiyan berhev dike. Di sala 1865 an de jî Van agahiyan bi nivîsa Kurdên Heymanayê diweşîne. Ev berhema hêja ji gotara girîng a Perot ku Heval Bucax wergirandiye û nivîsa Murad Ciwan a bi navê Kurdên Heymanayê û hebûna Kurdên Anatoliyaya Navîn û Bakur pêk tê. Kitêb 120 rûpel e. Pirtûk Kurdên Heymanayê. Nivîskar Murad Ciwan û Georges Perot. Wergêr Heval Bucax, Weşanxane Avesta.